Niha tê gotin ku peymanek li Sweydayê hatiye îmzekirin û li ser wê hatiye lihevkirin. Tu aliyekî fermî ango ne Durziyan û ne jî hikûmetê daxuyanî yan jî bendên vê peymanê belav nekirine. Çavdêriya Sûrî a Mafê Mirovan çend bend li dû hevdû rêz kirine û dibêjin ku li ser van xalan hatiye lihevkirin em ê niha wan bi we re bi parve bikin bê li Swêdayê çi lihevkirin çêbûye. Li gor ku dibêjin dosya Swêda dikeve destê Amerîka. Yanî êdî Amerîka wê bi dosyaya Swêdayê re û ewlehiya wê derê re mijûl bibe bi rengekî rasterast li gor ku çavdêriyê ragihandiye. Çekdar û ewlehiya giştî ên girêdayî hikûmeta veguhêz a li Sûriyê wê bi temamî ji Swêda derkevin. Yanî nema ne li bajar, ne bajarok, ne jî gundên Swêdayê dimînin. Bi gotineke din dê xelkên Swêda bi xwe xwe biparêzin û xwe bi rê ve bibin. Li hêleke din Durzî gundên derdorê ji çekdaran paqiş dikin. Piştî vê yekê wê komên Durziyan bi rêza gundan bikevin, êdî wan gundan paqiş bikin. Divê yek çekdar jî çi yê girêdayî hikûmetê be, çi jî yê ku xwe dihesibînin girêdayî bedewiyan in, divê di wan bajarok û gundan de nemînin. Yanî wê xelk, xelkên Swêda vê yekê paqiş bikin. Meclisên Swêdayê ava dibin. Meclisên wan ên ku ji bo xwe bi rê ve bibin û kar û barê xwe ew bi xwe diyar bikin wê werin avakirin li gor hatiye ragihandin. Komîteya Belgekirina Sûcan ava dibe yanî ew belgeyên ku derdikevin dê bidin destê Amerîka li gor bendên hatine belavkirin. Wê hemû sûcên ku li Sweydayê hatine kirin, komkujiyên ku çêbûne, kî sûcdar e, bi çi rengî wê van belgeyan bi giştî kom bikin û bidin destê Amerîka. Der'a û Quneyterayê bê çek dibin. Li gor wê îtîfaqê li Der'a û li Quneytra ê başûrê Sûrî çek namînin, bi taybet çekên giran wê lêgerînek li wê derê çêbibe. Ev jî heta niha jî daxwazeke Îsraîlê bû ku bila başûrê Sûrî bê çek bimîne û di bin vî navî de destwerdan li Sûrî kir. Yanî Şam bombebaran kir Siweydayê Der'ayê. Tu saziyên Şamê derbas nabin. Bi tu awayî nabe ku saziyên Şamê derbasî hundirê Siwêda bibin. Yanî çi bi zorê be, çi jî bi nermî be, dibe bi diyalogê karibin biçin hevdîtina bikin û vegerin. Lê bi cîhkirina wan li wê derê nabe li gor peymana hatiye belavkirin. Tenê Neteweyên Yekbûyî û saziyên wê dikarin derbasî Siwêda bin, rewşa wê bişopînin ji ber ku ew saziyeke nav neteweyî ye.